Xelkên taxa Xelîc a bajarê Qamişlo tevî germa zêde ya havînê zêdetirî 40 rojî ye ji avê qut bûne. Tevî vê yekê jî xwediyên sarîcan bi nirxekî buha avê difiroşe welatiyan. Li gorî welatiyên taxê her bermîlek ku 1000 litre av dihewîne nirxê wê 50,000 lîreya Sûrî ye û li hin deveran jî digihêje 80,000 lîreyî. Welatî dibêjin ku xwediyê sarîcan êşa xelkê ya qutbûna avê bi kar tînin û bi nirxekî buha avê difiroşin welatiyan. Karîna wan jî ya kirînê tune ye. Ser me gelekî zehmet e. Yani her du roja em bi du xizanan da digirin. Tedî havînê jî av selaka avê gelekî haye. Her du roja em bi 100 hezarî da digirin. Yani di isbuê de em sê roja da digirin. Ê sê rojê te di 100 hezarî de ev 300 hezar isbuê ji me lazim e bes ku em avê dagirin. Welatî bi gazinin ku tu kes li daxwazên wan guhdar nakin. Li gor gotina wan ev demek e serdana aliyên pêwendîdar dikin ku çareyekê ji pirsgirêka wan re bibînin lê heta niha tu erê kirin ji wan re nehatiye dayîn. Evî ro çi ro em bê avê. Rokê erê rokê na em 150 hezarî avê dikirin. Ev heta anka bi milyon û 550 hezarî me av kirî. Nas kir şer'a pêşiya me av heyî. Li Xirbî me av heyî, li Qubleyê me av heyî, cem di şer'a av tune. Em dirin cema gilî dikin valay. Ji dema destpêkirina demsala havînê ve av li piraniya taxên bajarê Qamişlo qut bû. Piştî gilî û gazinên welatiyan şaredariyê nikarîbû çareyek ji vê pirsgirêkê re bibîne. Lewma projeya ava sarîcan xist meriyetê.